Ev dem û her dema we xweş be û dilê we geş be temaşevanên hêja wêjehezên delal. Em îro careke din bi bername xwe ya Bîra Wêjeyê bi hev re ne. Em dîsa li bajarê Wanê ne, mêvanê me yê îro nivîskar û lêkolîner Îbrahîm Sungur e. Em ê li gel mamoste Îbrahîm Sungur hem derbarê kar û xebatên wî yên kurdî û wêjeyî de hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û serdemê de fikr û ramanên xwe bi we re parve bikin. Belê kerem bikin em bernameya xwe bi hev re çêkin û temaşe bikin. Mamoste Îbrahîm tu gelek bi xêr û xweşî hatî bernameya me ya Bîra Wêjeyê. Spas dikim keyfxweşiya xwe û şanaziya xwe jî deme nîşandan. Gelek spas, gelek spas mala te ava. Mamoste, em ê îro beşa xwe ya wêjeyî têkiliya di navbera wêje û serdemê de bi temaşevanên xwe re sohbet bikin. Lê pêşiya wê em di beşa xwe ya yekem de dixwazin te nas bikin. Hem derbarê jiyana te de hem derbarê serboriya te ya kurdewarî ya wêjeya kurdî û berhemdariya te de. Gelo dema em dibêjin Îbrahîm Sungur kî tê bîra me? Belê. Ez destpêkê de bêjim wekî Baba Tahirê Uryan çawa gotibû, Ez kurd razam û ereb hişyar bûm. Belê. Ez jî di qadekê wisa de bûm ku ez kurd razabûm, ereb û tirk wek melez bêjim kurdî deqor hişyar bûm. Ez Îbrahîm Sungur. Li navçeya Miksê wek Bahçesaray hatiye naskirin. Li gundê Mezra Şêxan hatime dinê. Belê. Hozanên berê yê mêjin hem yê faris, hem yê ereb, hem yê tirk navê xwe bi jimara ebcetê yan ku rojbûnên xwe bi jimara ebcetê ew kirine, derbîr kirine, bilêv kirine. Ez jî li ser wê rêbazê dibêjim Min ji xeynê hêlmek rakir. Belê. Zê pirpişand li ser agir. Nonek reş zivistan dagir kir û bi cîmê havîn bû çavnas. Eger em vê şirove bikin, xeyn li gor jimara ebcedê Hezar e. Belê. Zê, gava mirov zê stûr bixwîne bibe zê, dibe 900. Belê. Nûn ji xwe pênceyê derbîr dike û cîm jî sêyê derbîr dike. Hûn di sala 1953 de li Miksa li ser bajarê Wanê hatine dinê. Li welatê li war û şûngeh û jîngeha Feqiyê Teyran. Û mamoste ez bawer im hem wî wargehî yê Feqiyê Teyran li ser we bandor kiriye, hem jiyana kurdewar ya Miksê, hem jî em bêjin têkoşîna azadiya gelê Kurdistanê ku hûn berê xwe bidin kar û xebatên wêjeyî. Gelo em bi kurtasî dikarin ji we jî bibihîsin kula we, xema we, êşa we, derdê we çi bû ku we xwe berda bîra kurdetiyê, bîra zimanê kurdî, bîra wêjeya kurdî? Di nav kurdan de Tamijandin bi wêjeke. Belê. Tamijandin şîrê yekem ji hêla dayikê ve tête dayîn zaroka nûbûyî dimêje. Ez wek zarokek sava bi Seyda Mele Mûsayê Miksî li ser dilovaniya xwe çend sal in çûwe. Xwedê rehma xwe lê bike. Rehma Xweda lê be. Ez tamijandim bi kurdeweriyê. Perwerdehiya xwe li Başûr rakiribû. Mirovek seydayek kurdewer bû. Xalê diya min dihate jimartin. Seyda Mele Mûsa ez bi xwe dame nasandin. Ez. Zarokatiya xwe de min cem wî dest pê kir. Çawa min dixwest ez bi lêv bikim wek Baba Tahir Kurd razam, Ereb û Tirk hişyar bûm. Min dest medresê kir ji ber ku em bêjin dibistanê fermî û ên qanûnî zagonî tune bûn, min xwendin di medreseyê de dest pê kir. Seyda Mela Mûsa jî ez dame nasîn, ez bi xwe dame nasîn. Ew roj ev roj e. Têkiliya me bi Kurd û Kurdeweriyê ve çêbû û lê çend bûyerê ku min rawestînin ser min de hatin. Jiyana min ya ciwanî bi xwendin, xwendina medresê, piştre dibistana fermî ya Îmam Xetîb, piştre jî Peymangeha Îslamî ya Bilind li Stenbolê jê perwende bûm û min dest karmendiyê kir mamostatiyê, mamostiya ûl û exlaqê karê. Ez wê serdemê bi kurdeweriyê ve jî têkildar bûm û Karewer dibûm, lê belê hin teşxele ser min de hatin. Carekî ji hêla hinek kesan ve ez hatime şikayetkirin, gilîkirin. Xebatên min yê gelek bingehîn û hêja hebûn. Ew neçarê şewitandinê, tunekirinê bûm. Ew tune bûn. Piştre erdheja Wanê qederek wek belgedangekî dîsa jî xebatên me tune kirin. Lê belê qasê min reha kirî, rêzgar kirî, xilas kirî ew destê min de man. Min her wek zanyarên kurdan Feqê Teyran, Elî Herîrî, Ehmedê Xanî li Kurd û Kurdistanê nav Kurdan her tim nivîs bi helwestê dest pê dikir. Em bêjin eger wêje dar be mêweya wî helwest e. Belê, şitla wê helwest e. Erê, vêcar Me jî wisa dest pê kiribû, me bi helbestê dest pê kir. Belê mamoste. Yê pexşan jî me nivîsî. Belê ji xwe di encama kar û xebatên we yên kurdewarî de çend berhem jî we saz kirine. Di heman demê de jî ez vê jî bêjim te jî wekî gelek kurdên welatparêz di nava têkoşîna azadiya gelê kurd de xebat meşandine, di encama va xebatan de Te di zindanê de jî mayî çend salan û di zindanê de jî te xebatên xwe yê kurdî berdewam kirine û di encamê de te çar berhem heta niha saz kirine û ji bilî gelek berhemên em bêjin hê ku nehatine çapkirin hatine amadekirin lê demên pêş de wê bên çapkirin. Ji wan berheman sê heb, sê lib ji wan wergerin, yek ji wan jî ya te xwe ye. Em dikarin tu bi kurtasî wan berheman bidî naskirin. Sorgulê dest pê bikim. Belê ez bawer im Sorgul pirtûka me li wir e. Belê em hildin destê xwe. Em Sorgulê bînin. Belê. Belkî ev Sorgul. Sorgula kê ye? Sorgula ez bêjim Sorgula dilê min e û Sorgula min e a Gelê min e. Belê. Bi we re parve bikim. Hevsera me a dilovan a heta îro barê jiyanê bi min re parve kirî, hêsantir kirî. Ew jî Gulê ye, navê wî jî Gulê ye. Ew ji ber vê çendê. Em hurmetê xwe jê re pêşkêş dikin. Spas dikim ji we re û Partiya Demokrata Demokrata me ya gel me damezirand hate girtin em bêjin armaya wî jî Belê sembola wî jî gul sembola wî armaya wî jî gul bû gula sor bû ji bo ku nête bîrkirin min navê pirtûkê jî guleke min navê pirtûkê jî danî sor gul. Û sê werger hene ez ya zêde balkêş dibînim. Min êk ji bîrê de hilkêşa, ji çala tunebûnê de hilkişand. Îhsan, General Îhsan Nûrî Paşa. Belê. General Îhsan Nûrî Paşa fermandar û salarê Serhildana Agirî ye. Piştî min şextiyê Îranê dibe, winda dibe. Gava ez gustîra wî a nîşana bi Yaşar Xanimê re bi bîr tînim, rûhnik xwe li çavê min nagirin. Ji ber ku ew gustîra wî ya nîşanî li Kûlana Tehranê de ji xîzanî tête firotin. Yê din jî bi yek hevokê wek Şerefname jî we dîsa. Şerefname ji xwe bi navdeng e. Şerefxanê Bidlîsî dîroka Kurd û Kurdistanê nivîsîbû. Farisî We wergerand Kurdî. Min wergerande Tirkî ye ew jî. We wergerande Tirkî belê belê. Weşanger bi Tirkî xwest. Belê. Ji ber wê çendê min dixwest ku ez bi Kurdî wergerînim. Belê belê. Lê belê weşangerê me bi Tirkî xwest min jî Tirkî wergerand. Herî dawî we wergera Mem û Zîn jî kiriye. Belê mamoste me qala helbestê kir û em dizanin ji xwe tu helbestkarekî. Îcar em niha dixwazin tu bi helbestekî xwe berdî bîra dilê temaşevanên me. Belê vêcar ez helbestê ji bo ku ne ji ber li ser ekranê telefonê bixwînim lêborîna xwe dixwazim. Tu reşandine şikêran. Nezan axa zanyar geda. Rebenin li derê dêran. Şêx dipesinin bi ceda. Pale kar dike nane zik. Ji mîr vala namîne dik. Şûher bi hevserê re rik. Dagirkirî warê me da. Zagon bêdad dadger tajî. Kujer berda bertîl jajî. Ûl sernigon akar vajî. Şahnazî firar elweda. Mîrê kişwer dipitpite. Şeyxulislam dikutkute. Mirîşka reş diwitwite karê mirovatiyê qeda. Cihan li esmanê heftan, keçfiroş distînin nextan, sîmanûrîn helwest şeytan, doj dibare li serheda. Şêr giriftar azad rûvî, erzişmend in wehşî hûvî. Gel mîna pez bûye kûvî, dayîk tavêje weleda. Mala te ava, dengê te li dinê be. Ev helbest wekî ku ji naveroka wê jî em fêm dikin wekî rexnehelbestek li dijî desthilatdar û dagirkeran û yê ku bi wan re tev digerin hatiye sazkirin. Mala te ava. Erê sêwirandina wan e. Belê, mala te ava. Nexwe bê guman gelê me yê têkoşer jî niha li dijî war desthilatdaran wekî helbesta azadiyê bayê xwe diwezîne. Bayê xwe belav dike. Em jî wisa hîvê ne. Belê, mala te ava mamoste. Spas. Belê temaşevanên hêja wêjehezên delal em ê di vê beşa xwe de jî têkiliya di navbera wêje û serdeman de bi we re parve bikin. Mamoste Îbrahîm, weke em dizanin gelek tiştên ku civak û mirovan eleqedar dikin li gor serdeman teşe digirin. Di heman demê de wêje jî wisa ye. Em dikarin bêjin berhemên wêjeyî li gor şert û mercên xwe yên piralî yên serdema xwe teşe digirin hem ji aliyê naverokê ve hem ji aliyê dirûv ve hem ji aliyê mijaran ve. Gelo mirov kare vê çawa pênase bike? Eger mirov lêkolînê ser bike, mirov ji jiyanê dest pê bike. Belê. Du qadên jiyanê hene, yek dem, yek cî. Belê. Ev dem û cî jiyanê tekûz dikin. Belê. Wêje jî. Di jiyanê de yanî têkilî bi jiyanê re heye. Jiyan bi wêjeyê rû dide, hest û daxwaz û gilî û ên bijare wek hunerwerî, wek hunermendî bi wêjeyê re têkildar in. Ji ber vê çendê Daxwazî û gilî û xem û şîn û şahî tev bi wêjeyê re têkildar in. Em bêjin heta bawerî û ceng û şer û bazirganî Tev bi wêjeyê re têkildar in. Ev jî şert û mercê jiyanê li gorî serdemê diguherin. Gava şert û mercê jiyanê guherîn, wêje jî xwe nû vedike û li gorî wî xwe diguhere û li gorî wî em bêjin li kişwerekî an serdemekî Wek Şerê Cihanî yê Yekemîn, seranserî cîhanê şer qewimî, wêjesazê wê wan kişweran tev ji cengê daxêvin, wê helbestên xwe û romanê xwe û çîrokê xwe û biwêjên xwe tev li gorî wê cengê û wê dûrhêlê amade dikin, saz dikin. Belê, bê guman di vê çarçovê de dema mirov lê dinihêre, Mirov dibîne ku ev yek di wêjeya kurdî de jî em bêjin pêk hatiye. Çawa ku di wêjeya cîhanê de di gelek berheman de şert û merc û em bêjin rewşa civakê ya çandî, ya hunerî, ya bîr û bawerî, ya bîrdozî xwe di berheman de daye der, ev ji bo wêjeya kurdî jî derbasdar e. Em bêjin wêjeya kurdî jî ji destpêka mirovayê heta niha ji destpêka civaka xwezayê heta niha li gor serdeman hem naveroka xwe em bêjin cuda ye hem jî em bêjin mijarên xwe cuda ye. Em dikarin hinekî vê şênber bikin. Yanî dema em li dîroka wêjeya kurdî dinihêrin li gor kîjan serdeman guhertinê çawa çêbûn? Em bêjin wêjeya kurdî beriya îslamê de bêhtir têkiliyên me an agahiyên me jê nîne. Bes wêjeya kurdî bi îslamê re, bi destpêka îslamê re dest pê kiriye hatiye. Heta vê demê jî hatiye. Gava îslam ango ûl, bawerî li ser wêjeya, li ser civaka kurd bandordar bûye û gelê kurd bûye bawermendê dîn ola îslamî. Berhemê xwe Piranî li ser olê beş û beş. Wek yekîtiya Xweda gava derbîr kirine, navek lê dane gotine tewhîd, ji wan re qesîde, qewl gotine û naverok jî li gor wê tijî kirine. Belê, mînaka mewlîda kurdî ya Mela Hisênê Bateyê jî mirov dikare bide. Mirov dikare mewlîda Mela Hisênê Bateyê bide, mirov dikare Nehcilenama Mela Xelîlê Sêrtî bide, mirov dikare Eqîda Îmanê ya Ehmedê Xanî bide, mirov dikare Irşadul Îbada Xelîfe Yûsifê hemdem bide. Ev tev mînak in. Vê car ew qas girêdahî bi îslamê ve olê ve çêbûye, şer û cengê xwe jî li gorî îslamê şirove kirine û li ser şehîdiyê û li ser gazîtiyê û li ser cengaweriyê û qehremaniyê hemû li gorî îslamê şopandine û hûnandine. Mamoste bê guman va salên dawiyê di encama gelek lêkolîn û vekolînên zanistî de hatiye dîtin ku wêjeya kurdî xwe digihîne bi hezaran salan berê niha. Em bêjin dema Zerdeştî de, dema Medan de, dema em bêjin Kardoxiyan de êdî wê yanî ji wê demê jî Gelek belgenameyên ku di wêjeya kurdî ve têkildar niha hatine bidestxistin. Ji ber wê çendê ji xwe ew tişta we gotî ku wêjeya kurdî li gel îslamiyetê dikeve merheleyeke din. Lê pêşiya wê jî bêguman ev yek xwe dide der. Îcar niha we got mamoste, we got. Li gor şert û mercên bîr û baweriyê jî wêje teşe digire. We mînaka Ehmedê Xanî jî da. Bi rastî li gor serdema ku Ehmedê Xanî tê de dijiya, serdemeke wisa bû ku yekîtî, ku azadî em bêjin ji bo gelê Kurd jî pêwîst bû, ji ber wê çendê berhemeke wekî Mem û Zîn saz kiriye. Gelo dema em serdema sedsala bîstemîn û 21emîn dinihêrin, vê serdemê bandoreke çawa li wêjeya Kurdî kiriye? Ez dikarim angaşt bikim û bi belgeyan jî îspat bikim vê serdemê de ji ber ku civaka Kurd berê xwe vegerandiye neteweperweriyê, yan bêjin hê beriya şerê cîhanê yekemîn de xebatê rewşenbîrên Kurdan li ser neteweperweriyê çêbûne, wêjeya xwe jî li gorî wî araste kirine. Ji ber vê çendê ev sedsal an ev çerxa em tê de ew a me derbas kirî jî vejîna wêjeya Kurd hem wek naverok, wek mijar, wek teşe jî xwe guhertiye. Zêdetirê qewl û qesîdeyan û minacatan, zarî û gaziyan sirûd derketine holê û em bêjin wesf û pesnê cengaweran hatiye bilêvkirin, dozên siyasî ramyarî hatine pêşkêşkirin û roman hatine nivîsîn. Êdî pexşanî jî xwe pêş de biriye, yanî beramberiya helbestê dike ewqas berve çûye. Belê, ango em yanî di encama axiftina we de jî dikarin vê yekê diyar bikin ku di serdemeke ku gelek civakek bindest be, em bêjin bêçare be, Wêjeya wê jî li gor wê şikil digire. Em bêjin helbesta wê, gotinên wê yê pêşiyan û her wekî din. Lê di dema em bêjin serdemeke têkoşîna azadiyê bê meşandin, êdî wêjeya wê jî li gor wê dirov diguherîne mamoste. Di vê çarçovê de em dixwazin bêjin eva 50 sal e têkoşîna azadiya gelê Kurdistanê tê meşandin û di nava xwe de jî ji bo gelê Kurd wekî serdemekê dikare bê pênasekirin. Gelo vê serdema têkoşîna azadiya Kurdistanê bandoreke çawa li ser berhemên wêjeyê kiriye? Eger ez mînakekê bidim, ez dixwazim bêjim nalîn ji nexweşan û ji birîndaran tê. Ne weye. A mirov li wêjeya Kurd û helbesta Kurd û romana Kurd û çîroka Kurd dinêre. Mirov nalîna birîndaran di wan helbestan, wan berheman de dibîne. Ji ber çi ye? Ji ber ku di gulistanê de mirov kulîlkekê nagere. Ne weye. Gava kulîlk ji dest mirov dûr dikevin, mirov wê demê lê digere, pê dikeve. Kurdistan dagirkiriye. Parçe parçe ye û gelê Kurd Êdî ji bîr û baweriyê xwe jî qut bûye û xewnê xwe li gorî rêveberê xwe dibîne. Kena xwe li gorî dagirkerê xwe bi kar tîne. Nizane wek xwe xewnan bibîne, nizane bi zimanê xwe bigirî, nizane li gorî netewa xwe dermanan bigere. Ji ber wî qasî Bêguman em vê yekê ji bo serdema beriya têkoşîna azadiyê dibêjin. Lê vêcar têkoşîna azadiyê em bêjin eger mirov wek rojbûn, wek mîlad bigire pêşiya destpêka têkoşîna azadiyê tu li gundekî, li bajarekî, li qadekî, li deverekî, li herêmekî berhemekî dibînî. Lê îro ji Swêdê, ji Norwayê, seranserê cihanê berhemên kurdî, wêjeya kurdî nav gel de digere, nav biyaniyan de digere, lêkolîn ser têne kirin û êdî dema vejîna wî ye ez dibêjim. Serdema vejînê. Wêja vejînê jî serdema azadiyê wejîna wêja azadiyê jî bi xwe re aniye. Bi xwe re aniye erê. Ciwaniya wî jî êdî mirov wî dibîne. Êdî ne Şêx Ebdurehman ya Şêx Ebdulqadir e û ne ya ew ye. Êdî ya Cigerxwîn e, êdî wêjeya Mehmet Uzun e, êdî ya Osman Sebrî ye. Çi pexşan, çi helbest her qadekî de wêjeya Kurd bi vejîna gelê xwe vedijî, hem gelê xwe vedijîne, hem bi xwe jî vedijî. Wêjeya, wêjeya em bêjin belengaziyê ya rebentiyê veguheriye wêjeya berxwedanê, ya serhildanê, ya azadiyê, ya xwebûnê, ya şoreşeke gerdûnî. Belê. Bi vê mijara me ve têkildar mamoste em dixwazin hûn helbestekê xwe biherikînin dilê temaşevanê min. Dê va werim ez ê bişêm. Ber te de li zindanê me. Tu hemberê hemû tiştan. Derûna xwe de tenê me tu şûna heval û piştan. Giyan ber te de dehiye, cîhan bi te rûnahiye. Hebûna te bînahiye. Bêhna te tê ji bamiştan. Navnîşana heyolayê, gupalê min ji Pûlayê, ji Wanê heta Bexdayê, li pê te me wek lê miştan. Digerim bes te nabînim, ger nebînim hîç namînim. Bê war û mal, bê evîn im. Rêwingiyê çol û deştan. Yeqûb bi bêhna kirasan Yûsif dabîn kir pir hêsan. Ji derd û xeman xwe resan bi guwah û bi palpiştan. Mala te ava, dilê te ava, dengê te li dinê be. Bi rastî jî li gel helbesta me baranê jî zêde kir, eva jî tê wê wateyê ku helbesta me bi rehm e, rehm lê barî. Pîroz e û bereket. Mala te ava mamoste em ji bo tevlîbûna te ya bernameya me gelek spasiyê xwe pêşkêş dikin. Mala te ava. Em di kar û xebatên te yê ji niha û pê de jî serkeftin û serfiraziyê dixwazin. Ez jî bi hevrabûna we şanaz im, sipas dikim û hûn nebin em tune ne, em bi hev re hene, em bi hev re hêzdar û çekdar in. Bêguman. Gelekî sipas. Belê temaşevanên hêja û wêjehezên delal em îro careke din bi bernameya xwe ya Bîra Wêjeyê bi hev re bûn. Îro em dîsa li Wanê bûn. Mêvanê me mamoste, nivîskar û lêkolîner Îbrahîm Sungur bû. Me hem derbarê kar û xebatên lêkolîner û nivîskar Îbrahîm Sungur de, Hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û serdemê de fikir û ramanên xwe bi we re parve kir. Û me careke din dît ku wêje jî li gor serdemê teşe digire û di hemar demê de bandorê li ser serdemê jî dike. Belê, heta bernameyeke din bimînin di nava xêr û xweşê de. Bila dilê we her tim wekî behra Wanê bi coş û kelecan be. Û em dîsa dibêjin, bê bîr nemînin, bê wêje nemînin, bê bîra wêjeyî nemînin.